sibel Ankara lütkeya NATO'ya dest pê dike. Ji bo Ankara'yê ev lütke di her warî de dîrokiye. Ji ber vê Ankara di nava amadekariyên berfirehte ye. Lütkeya NATO'yê ku dê rojan bidome hem ji ber sedemên dijwar ê ku hevpeymanî ji ber nêzîkatiya rêveberiya Amerîkayê û hem jî ji ber konjektûra navnetewî ku tê re derbas dibe wekî yek ji civînên herî girîng tê hesibandin. Operasyonên beriya civîna bilind a NATOyê jî bênaver berdewam kirin. Di heft û heştê tîrmehê de li Enqere dê lûtkeya NATOyê were li dar xistin. Dê sî û du welatên endamên NATOyê kom bibin. Şerê Ukrayna, Rusya, şerê İran, Devletên Yekbûyî Amerîkayê û İsraîl di nav nediyariyan de ye. Êrişên İsraîlê yên li ser Xezayê, Sûriyê, Libnanê, şerê İsraîl Hizbullahê û bi giştî ji nû ve dîzayna rojhilata navîn di nav alozî û şeran de bi nezelaliyan ve didome. Enqere jî dixwaze ciyê xwe di nava ji nû ve dîzayna rojhilata navîn de pênase bike û bigire. Ji bo Tirkiye ev lûtke tenê civîneke leşkerî nîne. Hikûmeta AKP vê civînê wek derfeteke siyasî dibîne ku hem tekliyên xwe bi Devletên Yekbûyî Amerîkayê û NATO re nû bike hem jî siyasetên xwe yên li Sûriyê, Iraq, İran û bi giştî piskirêka Kurd ji hevalbendên xwe re bide qebûlkirin. Li ber lûtkeyê tedbîrên ewlehiyê li Enqereyê di asla herî bilind de hatine girtin. Gelek rê hatin girtin, firin û hatin çûn hatin sînordarkirin û 48.841 endamên ewlehiyê û 7.447 jî cenderme bi giştî 56.288 endamê hêzên ewlehiyê hatin wezîfedarkirin. Li gor daxuyaniyên fermî di operasyonên beriya lûtkeya NATOyê de 307 kes hatine binçavkirin. 178 kes hatine girtin. Derbarê 34 kesan de biryara hepsa malê hatiye dayîn. 6 kes ji hêla dozgeriyê ve hatine berdan. Operasyon didomin. Li lûtkeyê 32 serokên dewlet û hikûmetan ên NATOyê dê beşdar bibin. Ji bilî wan serokê Ukraynayê Volodymyr Zelenskî, serokê Komisyonê Yekîtiya Ewropayê Ursula von der Leyen û serokê Konseyê Yekîtiya Ewropayê Antonio Costa û serokên Japonya, Koreya Başûr, Avustralya û Zelanda nû jî dê li civînên ku li kêleka lûtkeyê tên li darxistin amade bibin. Ji bo Enqere baldarî herî zêde li ser hevdîtina Serokkomar Recep Tayyip Erdoğan bi serokê Devletên Yekbûyî Amerîkayê Donald Trump re ye. Piştî 17 salan cara yekeme Trump serdana Tirkiyeyê dike. Her du alî hêvî dikin ku gerek dosyayên nakûkî li ser maseyê bên nîqaş kirin. Bernameya fermiya lûtkeyê bi civîna destpêşxeriya Hevkariya İstanbulê İSİ dest pê dike. Piştre civînên wezîrên karên derve civîna NATO Ukraynayê û di dawiyê de jî rûniştina sereke ya serokan dê pêkwere. Li gorî agahiyên fermî şerê Ukraynayê pêşeroja NATO zêdekirina lêçûnên parastinê ewlehiya Ewropayê û şert û mercên rojhilata navîn dê di nav mijarên sereke de bin. Lê gelek şîrovekar bawerin ku li derveyî agahiyên fermî jî gerek dosyayên siyasî dê di hevdîtinên dualî de bên nîqaş kirin. Ji bo hikûmeta AKP yek ji armancên sereke yên vê lûtkeyê ew e ku cihê xwe yê stratejîk di nav NATOyê de xurttir bike û piştgiriyê ji bo siyaseta xwe ya li rojhilata navîn bistîne. Enqere dixwaze metirsiyên ewlehiyê yên li sînorên xwe pêşketinên li Sûriye û Iraqê û guherînên herêmî bibin beşek ji rojeva hevdîtinên xwe bi hevalbendên NATOyê re. Her wiha hewl dide nêrîna xwe ya ewlehiyê ji aliyê hevalbendên NATOyê ve bêtir were qebûlkirin. Li gel vê yekê şert û mercên nû yên li rojhilata navîn û guherînên di siyaseta Devletên Yekbûyî Amerîkayê û Ewropayê de jî dikarin bandorê li ser tekliyên Enqere û NATOyê bikin. Di heman demê de encamên lûtkeyê dikarin bandorê li siyaseta navxweyî ya Tirkiyeyê jî bikin. Bi taybetî ka AKP di piştî civînê
Paketeke qanûnî ya nû derbarê pêvajiya navxweyî bînê meclisê anna û naverika wê çi bibe, dibe ku bi avayekî girîdayî bi encamên hevdîtinên Enqere re were diyarkirin. Ji ber vê yekê bala çavdêran ne tenê li ser daxuyaniya davîn ya NATOyê ye, lê her wiha li ser peyamên ku ji hevdîtinên dualî yên navbera Enqere û Washingtonê derdikevin. Çimkî ew dikarin hem siyaseta herêmî û hem jî pêvajiya navxeyî ya Tirkiyeyê di her warî de bandor bikin. Sibê lûtkeya bilind ya NATOyê dest pê dike em yekser biçin Enqereyê agahiyên dawî kêşedanên dawî çin em ê ji gunû li gun lûçegihana me bigirin li Enqereyê merhaba. Gönül kuvvet betil Ankara'yı civin sibe dest pedike lütkeya bilind a NATO'yu li Ankara'yı pişti jde hezaru çaran şunde care kemte pişti ve de hezaru çaran şunde ku te Ankara'yı care kem de hezaru çaran İstanbul'u hatbul darxistin ev civin vakt civineki diroki te dest girtin em hurgulyan şte bigirin amadakariyen çawa te kirin jber ku berya civineci gelek operasyon hatin dest pekirin gelek operasyon hatin derxistin gelek kes hatin bi çav kirin jwana jî nêzî sed û heftê kesî nêzî sed û heftê û şeş kes hatine girtin em agahiyên dawî şte bigirin. Belê dem baş Renaz wê heftê heştê tîrmehê li Enqerê cîvîna NATO ya sî û şeşemê bê li darxistin. Ji bo vê cîvînê gelek xebat û amadehiyê li Enqerê hatin kirin heta niha û gelek tedbîrên evlehî jî hatin girtin. û merî dikare bêje ji ber van amadehî û xebatan û tedbîrên evlehî rewşeke avarter li bajarê Enqerê çêbû. Ez dixwazim herek li ser giringiya vê NATOyê cîvîna NATOyê biaxivim. Ji ber ku ev civîn gelek aviyan va wek civîneke girîng tê dîtin. Ev civîn çima giring e? Bi taybet ji bo giştî dikarim bêjim ku taybet jî çend sal berê li NATOyê hin kêşiya pirsgirêk derketibûn. Dihate gotin ku gelo wê NATO derbasî qonaqek din be yan wê NATO bela bibe. Taybet jî piştî ku Serokê Amerîka Donald Trump hat serkar cara dudiyan derbarê NATOyê û pêşeroja NATOyê de hin axaftinan kiribû, hin daxuyaniyan dabû. Ji ber wê wekî din jî çend sal berî jî Serokkomarê Fransayê Emmanuel Macron derbarê NATO û pêşeroja NATOyê de hin axaftinan kiribûn. Ji ber van sedaman dihate gotin ku gelo wê NATO bela bibe yan na. Taybet Donald Trump dixwaze êdî Amerîka perek zêde ji bo NATOyê xerç nekin û her wisa dixwaze endamên Ewropayê yên NATOyê zêdetir di nav NATOyê de çalak bin û peyvîra xwe bînin cî taybet jî dest bavêjin mijara leşkerî. Ji ber van sedaman nîqaş û axaftin li ser pêşeroja NATOyê dihate kirin. Wekî din salek Gönül biborîne ez divir de bikem naberê tiştekî giring e. Tê gotin ku êdî serokatiya NATOyê wê ji Amerîkayê derbasî Almanya ve Almanya xwe ji bo vê amade dike. Hin kes wisa dinirxînin hinek alî wilo dibêjin ku êdî rêveberiya NATOyê ve derbasî Ewropayê bibe. Belê hin axaftin û nîqaş ji bo gelek mijarên di çarçoveyê NATOyê de tê kirin bi rastî. Lê ez wisa texmîn dikim giranî û giringiya Amerîkayê wê NATOyê de berdewam bike. Lê em nizanin rojên vê de taybet jî piştî vê civîna NATOyê çi biryar bên girtin ev giring e. Ji ber ku Trump naxwaze êdî Amerîka ji bo NATOyê perek zêde xerç bike û dixwaze Ewropa zêdetir çalak be taybet jî dest bavêje mijara leşkerî dibe ku piştî vê civîna Enqereyê Ewropa taybet ji hin welatên Ewropayê di NATOyê de zêdetir pêş dabin û berpirsiyarek zêde hildin ser xwe. Wekî din salek berê jî li bajarê Leheyê Hollandayê civîna NATOyê hatibû kirin. Di wê civînê de hin biryarên nû hatibûn girtin û hin taahhüt hatibûn dayîn. Tên payîn ku ev biryar û taahhüdên ku li civîna Leheyê hatine girtin di civîna Enqereyê de bên cibîcî kirin. Ev civîna NATOyê çima giring e ya Enqerê? Ji ber nêrîna Amerîkayê, axaftinên Trump û rewşa û konjektûra cîhanê û ya navneteveyê tê dîtin ku tê payîn ku ev civînekî gelekî giring e û wisa tê penase kirin. Gönül beriya civînê jî rewşekî awarte dibêjin Tirkiye hatiye daxuya kirin. Ji ber ku bi taybet gelek operasyon li ser hinek aliyên cuda hatine pêşxistin. Ji van operasyonan jî gelek kes hatine binçavkirin, gelek kes hatine girtin.
ev rewşa awarte ez bawerim îro hîn zêdetir daha dijwartir bûye tu bixwe jî li Enqereyê rewşa wir niha bi giştî çawa ye? بله اساس نجبو کاری چند روزانه اف demek dirice le Ankara'yı hem hükümet hem revberiye bajari Ankara'yı de çarçova ya amadehi o xabatin na civina NATO'yu da gelek tişkirin gelek tedbirin emlehi kirin emkarın bejin gelek cadde kolan o cihin Ankara'yı jibo trafiki hatine girtin yani jibo NATO'yu carekdin hatine sararaskirin çuyun hatın o gelek endamen hezin emniyeti hatine peyvirdar kirin هنجی چون هاتن هاتنا قدقه کرن حتی لدارخستنا کنسران بگرن حتی کرنا هل خباتین تایبت گلکتش جبو جیونا ناتوی هاتیه روستان بود. ام دکارم بیجن تشتکی دنجی هی بلکی تبخوشی بهستیه دبیجن جبو کو سروک فرانسای سروک کمار فرانسای امانوئل ماکرون و بچل سبه سپوره بک ورزیشه بک لوی دره حدیقه ارتک جرد بجن گلستان اکجی هاتی قدخ کرنج بو چوناتنا گل آوه دره بله yani بله ام لول بدیشت داخل لی دما مرف بکره دنا آمادهی و خبات هرگولی ناتوی مرف دکاره گله تشتن ببیجه هل به جبو پیشوازی کرنا اندامین رایادرین devlet ناتوی جبو هاتن چوینا وان جبو وانا و باش باوی که خوش پیشوازی بکن خباتێکی gelek zêde têkirin yani ji gelek aliyan ve rayaderên bajarê Enqereyê û hikûmet gelekî giringî didin hatina van rayaderên endamên NATOyê. باشه گونل از gelekî spas dikim ji bo agahiyên dawî ku te me re parve kir ji Enqereyê ev geşedan jî wê her bê şopandin ji ber ku girîng e civîna NATOyê lûtkeya bilind ya ku wê li Enqereyê bêl darxistin ji aliyê her kesî ve ji aliyê raya giştî ve tê şopandin agahiyên dawî nûçegeha me Gûnil Gûn ji Enqereyê me re parve kir quwet pejwere. Dem başlayın.